Saziya Sûtemeniyê a Kantona Firatê dest bi çêkirin û him jî belavkirina kartên wergirtina mazota zivistanê kirine. Mazot heta niha li hejmareke mezin a gund û bajarê Kobanê hatiye belavkirin û hîna jî ev proseya han didome. Li gor rêveberên sûtemeniyê heta niha derdora 35,000 kart hatine çapkirin û nêzî 20,000 malbatî jî mazota xwe wergirtine. Me xeber da mecalisê xwe, komînê xwe, me ji wan re civîn çêkirin. Me sîstem wan nas kirin da kê ji to navê milet yazî kin, ji to navê wan yazî kin, reqemê wan yazî kin ê wetenî û piştî ku komîn re diqedînê navê malbetiya giya yazî dikê ji me re radikê meclisê, meclis jî riya xwe re mor dikê tînê ji me re tînê vê xurfê tedfê teslîme me dikê. Hîna lê dû re pişt re îsal sîstemeke nî ye. Lijna me heye ê mehrûqatayê û sadkobê û meclisê û yek jî ji ê komînê. Vana bîtaqê malbetiya radikin darine gund gund em darin gund gund digerin sebî malbetî mesela nên nêne bajêr î ku gundê xwe dûr in ê ne hazir in. Heta niha me dorê 35,000 bîtaqe çape kirî tebe kirî yanî jê jor 25 hezarî re me tefîl kirine yanî Tefîl kirine û dane destî malbetiyan e. Dorê 20 hezarî jî malbetî mazota xwe rakirine. Tetfîye diqedê, derdikeve, dorê ku berî feal bikin ti mişkile hebin, heval me re tewassul dibin, em mişkilê hel dikin. Ku badî tefîl jî dibe, em yek bi yek û bîtaqana dinêrin. Ku subûtiyatê xwe nîzamî ne, reqm hewiyê, nifûsê mêrik û ê jinikê gişkî nîzamî, defter alî gişkî nîzamî ye, lê nê nîzamî ye. Nav çê dikin, tedîl dikin li vê derkê, mişkilê solçûnê hene tiştine em serrast dikin. Miletê gunda teqrîben sedî pêncek mozotê xwe rakirî û faal jî bûye. Kemiyeke mezin birine. Ê bajêr jî em dest pê kirî dişuxilêne. Teqrîben meh nîvekê wê dawî bibe teqrîben tiştekî.